Bilind û bi nirx dibe. Dema ku her tim ji bo doz û welatê xwe tekoşîn û berxwedanê bike û te dilopa xwîna xwe dawî bide û bigihêje şehadetê. Şehîd pêşengê şoreşa me ne sax in ti carî namirin. Hele yadê tu xwedê ke xwedê hewîna ke revinê warê. Nika şehîdê çarçirakê ay ay. Devekî rojekê li Kurdistanê were li ser kêlika min kevî rûnê xwandin û tevkîna milakê ay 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 ay. Weke dayikê şehîda û malbatê şehîda û cîwanên qehreman û hevalên tekoşîn dikin. Em şehadeta Heval Hemza Tekoşîn em bi bîr tînin û wekî rêhevalê wî tekoşîna wî heta taliyê azadî bi dest bixin bi armanc û hedefê wî daîmî em dû wî bin û em ê heta serkeftinê dest bixin tekoşînê bikin. Demê tekoşîn kiriye. Tu cara me serê xwe netewandiye, roja me îro de çawa Şehîd Hemza netewandiye, em jî weke gelê Kurd, xortên Kurd, ciwanên Kurd, dayikên Kurd em ê serê xwe netewînin. Berhemê vîna şehîdan e. Navê tevgerî Hemza Tekoşîn. Nav û paşnav Salar Xalid. Navê dayikê Şadiya. Navê bav Ehmed. Cih û dîroka ji dayikbûnê Qamişlo. Dîroka tevlîbûnê 2014. Cih û dîroka şehadetê Zap çardehê Tîrmehê 2018. Dawî ji jiyana me ji bo pêkanîna azadî û wekheviyê û ji bo avakirina civaka demokrat û azad, Hêzên Parastina Gel, HPG. Gelê miletê hejar û perîşan tiyê azadiyê, birçiyê azadiyê. Û tev de ser serê min û ser çavê me hatin. Her gaveka hatî ser serê me, ser çavê min. Ez hêvî dikim xûna Sanar Hemza bibe destpêke destpêka hevgirtina gelê Kurd hemû parçeyê Kurdistanê. Ezezî bes e. Weke Nemir Cegerxwîn gotî, Ezezî weke tu gur berdê napizî. Bes e. Bes e her kes kê bêje ez ez. Ji van şehîda fêr dikin. Gokêlê şehîdê me şîn werin dîrokê de. Hemû weke vekêla spî kin. Seranserî Kurdistanê. Ez xwîna wî teva û teva pîroz kim û xwîna her şehîdê Kurdistanê pîroz kim û ser serê me û ser çavên me hatin.